Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala seyyidina Muhammed. Sallu ala tebibi kulubina Muhammed. Sallu ala şerif şefii zunubina Muhammed. Sahabî Pêxember aleyhissalatu vesselam sê heb sahabiya Resulullah aleyhissalatu vesselam navê wana Ebdullah bîye. Yek Ebdullahê kurê Hezretî Ebas kur apê Resulullah aleyhissalatu vesselam bîye. Yek Ebdullahê kurê Hezretî Umer bîye, yek jî Ebdullahê kurê Mesûd bîye. Van her sê sahabiya ji wan sahabiyê Pêxember aleyhissalatu vesselam pir hedîs riwayet kirine, yek jî ji wana jî yek jî van her sê hene bîne. Vana çima ji Resulullah aleyhissalatu vesselam pir hedîs riwayet kirine, pir Pêxember aleyhissalatu vesselam re hevaltî kirine, pir sohbeta Resulullah aleyhissalatu vesselam rûştine, sahabî hedîs ji Resulullah aleyhissalatu vesselam riwayet kirine, ezber kirine, teblîğî însana kirine. Abdullah kurê Mesûd vücud olarak vücuda wî zayıf bîye, boya wî ziraek bîye. Ama Abdullah kurê Mesûd ew qas îmana wî güçlî bîye, ew qas samimî bîye ji Xweda û Pêxemberê Xweda re ew qas samimî bîye, ew îman güca wî ber Meka Mukerreme ilk Qur'anê Kerîm yê ku eşkere xwendî bîye Abdullah kurê Mesûd bîye. İnsan îman du çeşît in. Îmana bi qelbê bi zimanê heye, qelb bi îman înanmiş dibe ziman tesdîq dike, yek jî îmana bi zimana tenê heye. Ew îmana di zimanê de ew îmana minafiq e. Bi zimanê xwe gelek însan Müslüman in, bi zimanê xwe xwe İslam göstermiş dikin, bi zimanê xwe însana sömürmiş dikin, înanca wan sömürmiş dikin, bi zimanê xwe ji bo menfieta dünyayê top bikin, xwe Müslüman göstermiş dikin, xwe İslam göstermiş dikin ama di qelbê wan de gerçek îman tune. Estağfirullah ew îmana zemanê ber sekerata mewtê de, zemanê kişandina ruhê de ku beden xatir ji hevdu dixwaze, ew însanê ku bi zimanê xwe Müslüman e, bi zimanê xwe tenê îman zimanê û tenê de heye, estağfirullah ew îman jî xatir zimanê dixwaze. Gere îman di qelbê de hebe, qelb înanmiş bibe, ziman jî tesdîq bike. Çünkü Resulullah aleyhissalatu vesselam dibê en ebdê Xwedê xezeba xwe lê dike, ew ebdê ku tu lê mêze dikî zimanê wî, giyîma wî tu mêze dikî qey tu dibî pêxember e, ama tu li emelê wî mêze dikî emelê zalim e. En Xweda însanê Xweda xezeba xwe lê dike ew însan e. Qelbî emelê wî xeberdana wî bezemî hev nabe. Xweda azze ve celle di Qur'anê de dibêje estağfirullah. Xweda dibê lîme tequlûne ma la tef'elûn kebûrel meqte indallahi en teqûlû ma la tef'elûn. Ew tişta ku di we de mevcûd nîne hûn çima wê dawê dikin Xweda dibêje azze ve celle. Hûn xwe İslam İslam göstermiş dikin ama eleqek we jî İslamiyetê tune. Ew gunehekî kebaîr e Xweda azze ve celle dibêje. Abdullah kurê Mesûd sûrek ji Resulullah aleyhissalatu vesselam izin dixwaze ya Resulallah. İzin bide ez ê herim ber Meka Mukerreme Qur'anê eşkere bixwînim. Resulullah aleyhissalatu vesselam jî her seferê de ya Abdullah ê eziyet te bikin, yê eziyet bidin te, Müslüman hindik in, Peygamber aleyhissalatu vesselam çiqas israr dike, Abdullah kurê Mesûd ya Resulallah. Çünkü ew qas îman güca wî heye, îman güca wî ewî nade tirsandinê. Ê here qarşî kufarê bisekine, ê here qarşî Ebu Cehil bisekine, saeta ku temamê kufarê di wira de ne, ê wê saetê here emrê Xwedê ji wan re bêje. Tedî gelek cî ciyê tirsê însan we tê diçe, tek başına însan nikare here, însan bir sürî eqreba ji xwe re dibe, bir sürî qorma ji xwe re dibe. Ama Abdullah kurê Mesûd qormayê wî tune, eqreba wî tune, feqet îmana wî heye, samimiyeta wî heye, ji Xweda re samimî ye. Ew samimiyeta wî nahêle bitirse. Abdullah kurê Mesûd pir israr kir, Resulullah aleyhissalatu vesselam jî îzin da. Abdullah kurê Mesûd saeteke temamê kufarê ber Mekkeyê rûniştine di wê saetê de Rehman suresî hilda, ew sayfa Rehman suresî hilda, çû ber Meka Mukerreme, du rekat sünnet kir, pey du rekat sünnetê xwe rabû, qarşî wana sikinî, qarşî Ebu Cehil sikinî, Rehman suresî xwend. Pêşî her kesî li çavê hev mizeke, pêşî kesî nizanbû çi dibêje. Çavê Ebu Cehil mizekirê, Ebu Cehil mezinê wan e, ka Ebu Cehil çi tepkî göstermiş dike. Ebu Cehil ji millet re got, got hûn zanin ew tişta Muhammed aleyhissalatu vesselam dibê wehî ji min re tê, îşte Abdullah wî dixwîne. Ka hûn çima sikîne hicûm bikinê? Hicûm kirin Abdullahê kurê Mesûd, heta ku dikarû bixwenda wana lê dixist Abdullah jî dixwind dewam dikir. Heta ku dikarû bixwenda xwend sonê da lê xisin, Abdullahê kurê Mesûd birîndar bû. Abdullahê kurê Mesûd ket erdê, Abdullahê kurê Mesûd bayilmiş bû. Di wê sirayê de Ebû Cehîl aleyhîlanet rabû hat. Ebû Cehîl wetê hat, muşrik li ser Abdullahê kurê Mesûd çekilmiş bûn. Ebû Cehîl pir güçlî, kafirekî pir güçlî bû. Toqatek li sûretê wî rastî xist, guhê Abdullahê kurê Mesûd paş patlamiş bû. Di wî halî de hiştin, çûn cab dana Hezretî Ebû Bekir radiyallahu teala anhu. Hezretî Ebû Bekir radiyallahu teala anhu hat, Abdullahê kurê Mesûd birîndar e, bayilmiş bî, her terefê wî de xûn tênê. Di wî halî pir üzülmiş bû Ebû Bekirê Sidîq radiyallahu teala anhu. Abdullahê kurê Mesûd hilda hilda bire cem Resûlullah aleyhîsselatu wesselam. Resûlullah aleyhîsselatu wesselam wetê lê mize kir, Pêxember aleyhîsselatu wesselam jî pir üzülmiş bû. Sahabiya re got ku Abdullahê kurê Mesûd got sade ji bo Xweda û pêxember ket vî halî hanê. Sade ji bo riza Xwedê qezenc bike Abdullahê kurê Mesûd kete vî halî. Sonê de Abdullahê kurê Mesûd çavê xwe vekir, hişî û hate serî. Pêxember aleyhîsselatu wesselam got biherin tedavî bikin. Abdullahê kurê Mesûd ya Resûlellah got üzülmiş nebe Xweda ji min razî bû. Resûlullah aleyhisselatu vesselam tabî kî Xweda ji te razî bû. Ji bo Xweda te çû emrê Xweda ji kufarê re got. Ya Resûlellah pêxemberê Xweda ji min razî ye, pêxemberê Xweda roja qiyametê ê şefaetan bike. Tabî kî şefaeta te ez ê bikim. Misliman samimî bide ji Xwedayê xwe pêxemberê xwe re. Însan wetê samimî nebe, gerçek olarak qelben tesmîlî Xweda nebe, sade bi zimanê Bi zimanê xwe, xwe Misliman göstermiş ke fayda wî tune. Di wî halî de Resûlullah aleyhisselatu vesselam pir üzülmüş bûye, serê xwe xistiye ber xwe Resûlullah xeber nade, sahabiya teva serê xwe xistiye ber xwe, Hezretî Cebraîl nazil bû hat. Wetê Hezretî Cebraîl ket hundir, Resûlullah serê xwe bilind kir, Hezretî Cebraîl mize kir, mize kir Cebraîl aleyhisselam tebessum dike, dikenne. Resûlullah hêşta xwe Hezretî Cebraîl re cihanî. Got halê Ebdullah nabînî, Ebdullah ji bo Xweda û pêxember ketiye vê halê anî. Tu çima dikenî? Hezretî Cebraîl got ya Muhammed, zeman were sebebê kena xwe ji te re bêjim. Peywira Ebdullahê kurê Mesûd birin tedavî kirin, Ebdullahê kurê Mesûd pak bû. Zeman derbas bû, Resûlullah aleyhîsselatu wesselam Mekkê hicret kir hate Medînê. Sala dudê hicretê de en savaşa Îslamê mezin Bedir Savaşî çêbû. Kufar bi riwayetekî hezar heb sîlahlî guca xwe va, bi riwayetekî 700 heb berî xwe da Mekkê hat. Bi halekî wisa hat, gelek jin bi xwe re hanîn, gelek însanê şair şair xwe re hanîn. Şaira şer ser mislimanan re digotin Resûlullah aleyhîsselatu wesselam ra heşa pirs toxmiş dikirinê. Wan jina def zurne fenanê ku meriv here dawatê bi wî halî bi xurûrekî wisa berê xwe dane Mekkê, Medînê, ji Mekkê derketin berê xwe dane Medînê, bi xurûrekî wisa em ê herin Muhammed aleyhîsselatu wesselam tevê çar hem misliman hene em ê tevê hîsîr bikirin bînin. Bi wê niyetê hatin. Hac guca Xweda tunebûn. Hac Xweda ezewecelle bitûn pîlanê meriv alt ust dike hac wiya tunebûn. Hac, Xwedayê ku ew yaratmişkirine erd û asîman yaratmişkirine hac wiya tunebûn. Hac, Xwedayê ku sonsuz güca wî heye, çiqas hîle pîlanê însanê nebaş hebe, wana teva alt ust dike hac wiya tunebûn. Pêxember aleyhîsselatu wesselam jî görüşê sehabiya hilda, em Mekkê, Medînê derkevin dernekevin, son qirar got em ê derkevin. Ku pêşiya ku kufarê xwe negihandiye ser Bedrê, Bedrê de av hebû, kê xwe bigihanda ser wan ava însanê din bê av diman. Ku em pêşî herin wana werin etrafê avê bigirin em nikarin wan re herb bikin. Misliman rabûn çûn Resûl aleyhîsselatu wesselam 313 heb sehabî top kirin. Ji wan sehabiya hinekî wan genc bûn, hinekî wan qe herb nedîtibûn, hinekî wana hespa wan tune bû, hinekî wan devê wan tune bû, güca wan pir kêm bû ama maneviyeta wan pir mezin bû, îman güca wan pir mezin bû. Qarşî wê güca kufarê wan sîlahliyê kufarê palîvanê kufarê güca wan a îmana wisa mezin bû neditirsiyan. Berî xwe dan Di wê herbê de, herba Bedrê de bi riwayetekî 5000, bi riwayetekî Quranî behs dike 3000 melaket hat hewariya Resûlullah. Di herba Bedrê de herb kirin. Herbê başlamiş kir. 70 heb kufar şehîd hat kuştinê, 73 hebî wî esîr hate girtinê, Müslüman jî 14 heb şehîd çêbûn. Pêxember aleyhissalatu vesselam her başlamış nekir yekê ku kê we Ebû Cehil dît, Ebû Cehil neynin, sax neynin cem min. Serî wî jêke hildibînin. Ebû Cehil eva sah kiribû. Ebû Cehil zanibû gotina Muhammed aleyhissalatu vesselam bêje ew gotin erdê nakeve. Ebû Cehil birîndar bûbû xwe deverû avêtibû erdê ji bo kes naz neke. Tirsa serjêkirina wî ketibû qelbê wî. Herb xilas bû, sehabî topê cîkê bûn, Hezretî Abdullah kurê Mesûd hat cem Resûlullah. Got ya Resûlallah herb xilas bû ya Resûlallah ka dibe di vê herbê de qe parekî min çê nebe. Resûlullah aleyhisselatu vesselam çima ya Abdullah got. Got ya Resûlallah ne ez şehîd ketim, ne ez birîndar bûm, ne em li kesî xist. Mizeb ke hevalê me qismekî wan şehîd ketin, qismek birîndar bûn, qismekî lê xist kufar kuştin. Ka di vê herbê de mukafatekî min tune be dibe? Pêxember aleyhisselatu vesselam got here nava birîndarê kufarê mizeb ke, birîndarekî axirê ku nêzîkî mirinê be, tu jî lê xewî birîndarê bikuje bira xêrek ji te re jî hasil be. Abdullah kurê Mesûd çû nava birîndara mêze kir birîndarek axir deng jê tê, deverû ketiye wetê zivirand mêze kir Ebû Cehîl. Pêşiyê jê tirsiya dûr ket got qey guja wî ye berî he paşê mêze kir guj tune. Ser singî wî rûnişt, şûrê xwe da ser hustiyê wî, Ebû Cehîl çavê xwe vekir. Got ya Abdullah tu li ku rûniştî xebera te ji te he? Got ez ser singê Ebû Cehil rûniştime, ez ê serê Ebû Cehil jêkim biherime huzûra Resûlallah. Mekkê got nayê bîra te, tirsa min tu mala xwe da ranedizay. Got ya Eba Cehil, gere meriv dest bavêje bendê Xweda. Ew ê ku bi quweta xwe guven be jî perîşan dibe, ew ê bi malê xwe guven be jî perîşan dibe, ew ê bi mêrê xwe guven be jî perîşan dibe. Sade kê bi Xwedayê xwe guven be perîşan nabe. Tu bi mezintaya xwe, bi guca xwe, bi mêrê xwe, bi zengîniya xwe guven bûyî, ez jî bi Xwedayê xwe guven bûm. Xweda îro ez ezîz kirime. Serê Ebû Cehil jê kir hanî wetê da cem Resûlullah Hezretî Cebraîl hazir bû. Hezretî Cebraîl got ya Muhammed, zemanê Ebdullah Mekkî birîndar bûbû, ez hatim keniyam te hêrsa xwe ji min re hanî, sona Ebû Cehil jî mêzike, sona Ebdullah jî mêzeke, ez ji bo vê rojê keniyam. Xweda xeber dabû min ku Ebû Cehil serî wî en son Ebdullahî jê ke bîne huzûra Resûlullah aleyhîsselatu wesselam. Ji heyata Ebdullahî kurê Mesûd, ji heyata Ebû Cehîl ku eqlê merivayê selîm hebe, meriv jê îbret hildide. Yekî fenanî Ebû Cehîl mezinê Mekkê bû kete çi halî, yekî fena Ebdullah Xweda çiqas mezin kir. Subhana Rabbike Rabbil Izzeti Amma Yasifun ve selamun alel murselin velhamdulillahî Rabbil Alemin. El Fatihatu ma'as selawat.